Li ser çîmenê yarîgeheke biçûk û xweş rênmayan dide yarîzanan. Zana Hacûyê Kurdê Rojava di salên 1991 û 92 de yarîzanê hilbijartiyê niştîmaniyê Komara Erebiya Sûriyê bû. Dixwaze ew hez û zanîna wî heyî bû yariya fatbalê di rêya rahêneriyê de bi hevneteweyên xwe yên Elmanya nişîn parve bike. Her çend encamên yariyên vê dawiyê bi dilê rahêner û îdare û yarîzanan jî nebe, ew hewl didin pirsgirêkên heyî çareser bikin. Ez ne gelekî qayîl im bi rastî weka gelek kêmasiyê me hene, me îro dîtin ji kêmasiyê me hene. Ji ber gelek lêservanê me kar dikin û nayêne trênîngê xwe, nikarin ji ber wextê wan nîne, dema wan nîne û ev gelekî tesîrê li me dike. Yanî mubara çûyî jî em 3-1 xisirîn hemû ji ber leyaqetê bû, mesela leyaqetê bû. Em em heptekê xweşik dileyîzin û dûr em disekinin leyaqetê yanî hîn têra me nake bi rastî. Îdareya vê tîmê dike bi piranî yarîzanên dêrîn in û berê bi fotbalê lîstiye. Ew dizanin îdare û yarîzanî ji hev cuda ne. Bi bêezmûnî berî çar salan dest bi kar bûn û armancên mezin hene. Gelek astengî hebûn û çaxa me ev tîmê hana pêk anî berî çar sala. Sal bi sal em baştir dibin. Sal bi sal em miletê me li me civê, xortin baştir tên. Hinekî em ka îdare yanî me berê nekiriye. Astengî hene, zehmetî hene. Me em dixwazin timî li xwe vegerin, astengiya bişkên ew bi rengekî xitwê rast bidin û em bi hêvî ne ku em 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 bigihne armanca xwe. Armanca vê tîmê ew e ku Kurdên hejmara wan li Elmanya berdewam ber bi zêdebûnê ye, paşerojekê ji Kurdên werzişvan re ava bikin. Tîma me an em tê dilîzin em na baş biçikî bi emir mezin in. Em dixwazin ew cîlê werê piştî me re ew zarokê piştî me re li temaşayê me bin û biçikî lo be'z min xibret war çê bibê ew na karibin pêş bikevin bi navê vê tîmê. Yanî ew jî dibin me re bilîzin yanî tîmeke biçûçik bê yanî wek gotî dibin şazdehê war e bê bin bîstê war jî bê timişkenî ne ew na dikarin lo pêş bikevin yanî. Hêviya min ku xelkê me yê Rojava bê, yê yê Rojhelat bê, kî derê bê biçîkê xwe rêkin, tîma biratiyê de bileyzin, pêşketî hebe, em pêş bikevin sal bi sal. Weke dibêjin ev sê salê me ye em in Krestî di Lîga Almanî de dileyzin. Em pêş ketin bi bi xortaniya xwe, bi mezinê ku bi me re dileyzin, arîkar bûn me re. Mijûlbûna Kurdên Elmanya di van du salên dawiyê de bi werzişê û damezrandina tîmên fatbalê zêde bûye û çansên wan bo xulên bilind yê welatê wan yên duwem bihêzin. Zinar Şîno, Rûdaw, Elmanya.